أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gelê temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we li hev bîne. Huzûrê têke mala we. Sihetê têke canê we. Bereketê têke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretî Resûlullah aleyhîsselatu wesselam. Gelê temaşevana rokî deheb er bi hev re xeber didin li eskeriyê. Erekî ji erê hevalê xwe re dibê ya û dibê tu dînî, tu manyaqî, tu hişê xwe avêtiye, em di kîja çaxê de jiyan dikin, yanî ka ana ji bo çi tu li mêj dikî, tu serê xwe datinî erdê, yanî tu li bi aqilî ka ana yanî ev îş e tu dikî yanî. Hevalê wî jî kulê godarê dike, hevalê wî dibê birako dibê binê felankes, ew jî eynî yekî wek te ye. Goştî wî, canî wî, estî wî, çavî wî, guhî wî, pozî wî, ew jî dixwe, razê wesaîre wek te ye. Çima gava ku tê tu li berê dikevî hezrolê? Te serê xwe jê re ditewînî. Te dibê emrê xwe bêje. Got emrî wî yaniş be dogrî be tu dînî tu tînî cî. Gava tu dikevî hezrolê jî heta ku ji te re nebê rehet moz jî bi te vede, maz jî bi te vede, mar jî bi te vede, dûpişkî jî bi te vede tu ji hezrolê dernakevî. Ê dibê ew ya qomutan e. Ew ya teymen e. Teymenê bilika me ye. Li ser milê wî jî yildizekî heye, ez mecbûr im jê re hurmet bikim, jê re serê xwe bitewînim, jê re emirî bînim cî. Ê dibê binê birakê min ew ya teymen e, yildizka wî heye, qomutanê me ye, tu jê re hurmet dikî baş e. Feqet Rebê alemê bi qandî sayî edetê qûmê dinyayê milyar milyar qat jî li wan yildizî wî hene. Û ê ku me ji tenebûnê aniye hebûnê ew e. Ê ku me ji hebûnê bive ew e. Ê ku rizqê me dide me ew e. Ê ku nefesê danû sendê dide me ew e. Û ê ku li axretê jî em ê muhtacî bibin ew e. Çima em ji Rebê Alemê re serê xwe danenîn yanî? Gava ku wiha dibêje vî hevalî wî heqeten dibê xebera te ye. Wellahî dibê xebera te ez poşman dibê ez îro pê de li mêj kim dibê. Îca gelê temaşevana tabî kî ji teymen re hurmet lazim e, ji qeymeqam re lazim e, ji muxtar re lazim e, ji walî re lazim e, ji extiyar re lazim e, ji mezna re lazim e, ji apê me re, xalê me re, birayê me mezin re tabî kî lazim e. Em gere bînin cî ev ya quralê însaniyetê ye, quralê mislimanetê ye, quralê dinyayê ye. Ema em li vana binêrin, em Rebê xwe ji bîra nekin. Em zamin ki ku çawa ji vana re hurmet lazim e, em wisa bizanin ki ku milyar milyar qas ji vî pirtir ji Rebê me re hurmet lazim e û gere em ji xwe re nimêja xwe bikin. Îca çawa wî eskerî fehm kir got min tobe ez ê îro peda limêj bikim. Gelê êk hûn limêj nakin. Gelo hûn ê ji dest mijê bikin ya na? Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.